Ji Enstitûya Kurdî ya Stenbolê berhemeke gelek bifêde ye ku derketiye. Pirtûka bi navê Ferhenga Mîtolojiya Kurdî. Pirtûka ferhenga mîtolojiya Kurdî ya ku ji hêla du hevalên girtî Remezan Çeper û Kamran Yîtîk ve hatiye nivîsandin ji nav weşanên Enstitûya Kurdî ya Stenbolê derketiye. Mirov dikare bibêje ku mîtolojî nexşeya civakê ya herî kevne, kodên çandê, herî zaf di vê qadê de tên ziman. Krîptoyên nifşên hezar salan ku di nav xweza û civakê de xwe rêsandine, herî baş di vê qadê de tên ziman. Mîtolojiya her gelî hinekî dişihibe wî gelî. Yezdanên her gelî di şayesandinên mîtolojîk de hinek jî dişibin mirovên wî. Bi kurtasî ji bo ku mirov kesayetî û giyanê civakekê naz bike, bi qasî ziman, çand û dîroka wî gelî divê mirov mîtolojiya wî gelî jî nas bike. Ev berhem jî geşkirina vî agirê azadiya gelê Kurd e. Dê bibe çirûskek û dilê şopgerên rastî û heqîqetê germ û geş bike.